Kuçeyên bajarê Amedê, kuçeyên teng, kevirên bazaltê Qerecdaxê. Zarokatiya gelek kesan di van soqaqan de, di van kuçeyan de derbas bûye. Nêzê şeş heft taxên wî niha roxiyane. Lê yê ku taxê li ber xwe dane, hê jî wê tarîxê wê mêjûyê tîne ber çavê me. Gelek zarok li vê derê xem û xeyalê xwe kemilandine. Gelek zarokên bajarê Amedê ji wan bûne şair, ji wan bûne helbestvan, ji wan bûne hunermend, ji wan bûne siyasetmedarên bi nav û deng. Lê ti car van kuçeyan û ew dem û demsalên di nav van kuçeyan de ku derbas kirine ji bîr nekirine. Li vê derê cîrantî, li vê derê têkiliyên yê sosyolojiya kurdewariyê hê jî rûnexiye. Lê mixabin hêdî hêdî ev kuçe jî ber bi têkçûyînê ve diçin û xelk ji vê derê bar dikin. Belkî cihê wan, belkî konfora wan zêde dibe. Lê her kes dibêje ku hizûra me çiqas diçe kêm dibe di wan şuqeyên wek kewên dîlgirtî tê de bin. Tu yê Sûrê yan na? Sûr ji bo te çi îfade dike? Wallahi Sûr ji bo min yani tişkî girîng, tişkî xweş e. Yani huzûra hundirê Sûrê de li der Igdirê tune. Tu kurê xwe ne hûn niha digerin? Kurmancî dizane yan na kurê te? Wallahi zane pir nine. Yani em pê re xeber didin bizane pir nine. Ne hewce bila hîn nebe ji xwe. Bira hîn bibe çawa? Çima hîn be? Çawa? Ê ma hîn xelkê Hîndîstanê ye çima hîn be kurmancî? Na Hîndîstan wele. Te fehm kir min ji te re got çi? Spesîfîk xaniyên bajarê Amedê bi vê rengê ne ku derdorê wan bi tevahî girtiye ji kevirê bazaltê yêt nêr û mê yêt Qerecdaxê çêbûne. Malê bi hewşî ku em dibêjin bi zimanê kurdî. Di bajarê Ameda qedîm de ev xanî bi vê rengê hebûn ku derdorê wan girtî bû û hemû odeyên jûrên yê vê derê li nav hewşê dinihêriya. Ev qonax jî qonaxekî gelekî navdar e ku jê re tê gotin qonaxa Hurrem Sultan. Hurrem Sultan kî ye? Hevjîna qanûnî Sultan Suleyman bû ku ew jî maweyekî li bajarê Amedê sekinî û ev der ji aliyê Rustem Paşa ve hate çêkirin. Ji vê re tê gotin qonaxa Hurrem ew jî li bajarê Amedê niha gelek xweş hatiye restorekirin ji mêvanê xwe re dergehê xwe vekiriye tam bi orjînal em çi bêjin destanan kilaman li ser Amedê bêjin çîroka li ser Amedê bêjin bi xwedê programa me têrê nake û dengê min jî neşê ku ez têrê bikim lê dengekî heye ku destan û çîrok û filklora bajarê Amedê bêje dê xilas neke ew jî dostekî hêja Birêz Îbrahîmê Pîrikî ye ku Pîrik bajaroka Licê gundekî ye. Îbrahîmê Pîrikî dengbêjekî kurdewar e. Dengê wî jî gelek xweş e. Di tradisyona. Sidîqê Bozo digotin Sidîqê Qarlê Ovayî jî re rehma Xwedê hezar car lê eynî bi şêwazê wî bi du perdaya dengê wî jî heye. Di vê qonaxê de ez dixwazim wiha yek ferdekî jî Kekê Îbrahîmê Pîrikî ji me re bêje. Kekê Îbrahîm Remezana te pîroz be ez bêjim. Ê me teva pîroz be li çar aliyê Kurdistanê pîroz be. Û silav û xeba silavên min ji tevê karker û xebatkarê herçiyê ku ji bi çapeniya çapemeniya kurd re karê xwe didomînin xebatê dikin ji wan teva re serkeftin ji bo me û teva re û sed remezanê ew a li gelê Kurdista kurd û Kurdistanî pîroz be. Belê. Berê di şevbêhirka de, berê di dîwanxaneyan de, piştê şîvê xelk rûdiriştin, piştê terawîhan heta paşî van kilaman ji hev re digotana, stranan digotana. Yanî me kurdan bi rastî meha remezanê ji xwe re guncivandiye. Îca dixwazim min gelekî behsa bajarê Amedê kiriye. Tu strana Eman Diyarbekir çar dergeh e ji min re bêjî ez ê gelek kêfxweş bim niha pê bawer im dê temaşevanên me jî gelek kêfa wan were. Baş e? Baş e. Eman Diyarbekir çi xweş war e way li min ê. Hey saet xweş. Wele biro germê şevê sarê mala min ê. Bedena yayayî Diyarbekir bilind e. Ê Firat û Dîcle nale nale way li min ê. temamê Tirkiye û belkî Bakur were çêkirin lê di van salên dawî de bi rastî bi hosteyên Bîngolî li sektorekî gelekî baş li bajarê Amedê çêbû ew jî çêkirina vê şêraniyê xweşê delal ku hûn dibînin jê re dibêjin têl têl qedayîf. Li her derê tê çêkirin lê belê ez vê ji can û dil dibêjim li dewletê dinya jî li Bakur jî li Tirkiye jî ez geriya me tahmekî bi vê rengê min nedîtiye. Çi dikeve navê nizanim. Min bi xwe nedîtiye çawa tê çêkirin. Lê belê ez baş dizanim ku di ser vê qedayîfê bajarê Amedê de qedayîf tune ne. Kekê min rast e yan na? Çi dikeve navê tu dikarî ji min re qisetkî were a vê derê ez ji te bipirsim. Rûn, pekmez, dims dibêjin. Rûn û dims e. Dims rûnê malê ye. Ew renga wî dims e. Erê. Lo ji bo sebeba dimsa wî ewa renga wî radijbije. Û hundirê wê de fistiq dikeve, gîz dikeve, qeymaq dikeve, peynir dikeve. Ewa dus qedayîf heye, fistiqlî hene. Di Remezanê de çawa xelk mêla xwe dide serê yan? Remezanê de em gîz baş e yanî em gîz tewsiye dikin. Ama anî çeşita wê pir e. Tu ji min jî bipirsî qedayîfê bi gûz ji yê fistiq xweştir e. Di meha Remezanê de bêguman zav zêde tê firotan lê belê hele hele ku ewha hêdî hêdî eyd yanî cejn Nêz bû di eydê de nagihê firotinê. Her çend peqleweyê bajarê Entabê bi nav û deng be û xweş be jî. Lê qedaîfê ku li bajarê Amedê van salên dawî hatiye çêkirin muezzem tehmê wan hene. Dema rêya we ket bajarê Amedê kezeb yanî ciger û qedaîf. Bila di bîra we de be, miheqeq bixwin li tama wî binêrin. Hel hele ku meh meha Remezanê be, Allahu Ekber. Ne tenê navenda bajarê Amedê, derdorê navçe û bajarokên bajarê Amedê jî bi tarîxa xwe, bi dîroka xwe, Navdartirîn navçe û bajarok in li ser cîhanê li ser rûyê cîhanê. Yek ji wan deran jî Gêle ye ku hindek jî jê re dibêjin Egil. Egil hem dîrok e hem jî xweşbûna xweza ye. Ez niha jî li Egilê me. Li Gêlê herî berhema navdartirîn berhema Kelha Gêlê ku di serdema Asûriya de hatiye çêkirin. Kelhekî wisa ye ku çar medorê wî bi geliyên kûr hatiye birîn yanî ji bo parastina deverekî û navçeyekî gelek ciyekî guncav e ku di dema Asûriyan de hatiye çêkirin. Belê ev kelhe di dema Asûriyan de hatiye çêkirin. Lê belê ji Romayiyan re, Bîzansiyan re, Mediyan re, Persiyan re, Îskenderiyan re, ji Selçûkiyan re, ji Osmaniyan re, ji pazên Spiyan re ku dibêjin Akkoyiniyan re vê derê mazûvantî kiriye. Ev der piştî ku kete binê setê niha bûye nîvgirav. Belê, li hemberê me kelha Asûriyan a bi nav û dengê Gêlê ye. Rêwîtiya me yê Gêlê ser avê dest pê kir. Hêdî hêdî em ber bi şûnwarên dîrokî ve tên. Tişta herî balkêş, kelha herî balkêş ev e ku tê gotin kelha qîza qeral, qîza paşa ye. Bi 177 pêlikan dertê ser kelha Asûriyan. Lê ev dehlîz dehlîzê yêt veşartî bûn, xeftirî bûn yanî yêt bi dizî bûn. Piştê ku rûxiya, piştê ku ev kelhe rûxiya niha mesela em wan pêlikan dibînin. Dema ku em bijin xeterekî bihata ser kelha Asûriyan, di wê derê de leşker dihatina veguhêstin. Ev jî goristanekî ye, goristanekî dîrokî yê qiralên Asûriyan bû, yê mîrên Asûriyan bû. Wekû min got, îcar tiştekî balkêş e ku hemû cihên Bakurê Kurdistanê ev şûnwarên dîrokî niha mixabin li gelek cihan wek ku li Xelfetiya Ruha jî min dabû nîşanê we, niha dikevine binê van setan, binê van barajan. Her çend xweşbûnekî xwezayê jî peyda kiribe jî ji bo ger û geşta me, lê belê ev dîrok jî ku hat dikeve binê vê avê, ev jî trajediyekî mezin e. Bajaroka Egilê tenê 50 kîlometre ji navenda bajarê Amedê dûr e. Gelek kesên we hele hele nemazeyet geştyarên Başûrê Kurdistanê navenda bajarê Amedê dîtine lê çend kesên we ji Egilê haydar e ji we dipirsim. Pê bawer im ku gelek kes ji vê xweşbûyînê agahdar nîne. Li aliyekî dîrok şopa Medyan û Persiyan û Romayiyan û Bîzansiyan û van şaristanî û medeniyetê ku li Bakurê Kurdistanê hukm kirine şopên wan hene û li aliyekî jî hûn ê werin çavdêriya vê xweşbûyîna xwezayê bikin bajaroka Egilê bibînin. Di nav xelkê de bajarê Riha wek bajarê pêxemberan tê naskirin lê rastiya wî ku bajarê pêxemberan bajarê Amedê ye. Ji ber çi vê dibêjim ku li bajarê Amedê tenê li navçeya bajaroka Gêlê Heft pêxemberê bi nav û deng hene ku du kesên wan jî ew pêxember in ku navê wan di Qur'ana pîroz de jî derbas dibe. Bo nimûne Hezretê Zulkuf eleyhîsselam û Hezretê Elyesa eleyhîsselam navê wan di Qur'anê de jî derbas dibe û tirbê wan li bajarê Gêlê a li vê derê ye. Di sala 95 piştî ku seta baraja yê Egilê çêbû Hezretê Zulkuf û Hezretê Elyesa eleyhîsselam Qebrê wan ji binê avê hate rizgarkirin û li ser vê girê hate bicîkirin ji ber ku li ser vê girê du pêxemberên dinê jî hebû, Harûnî Asefî û Omer Îbnî Pêrîcan li vê derê bûn û di sala 95 de qebrê Hezretê Zulkifl û yê Hezretê Elyes aleyhîsselam jî ji vê derê re hatine veguhêstin. Xasma di meha Remezanê de ev der dibe ziyaretgeheke mezin ku ji çar aliyê cîhanê xelq tên bajarê Gêlê dibînin. Wek hem ji bo geştyara bîr û bawermendiyê hem jî bi dîrok û bi xweşbûna xwezaya xwe bajaroka Gêlê nimûneyekî baştirîn yê bajarê Amedê ye. Te çi dua kir zêde ji bo kî? Te ji bo şexsê xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo der û cîranê te ji bo Ma zarokê xwe ma kerd ma pêr ometê Mihemed Mistefayî pêr kerd ma xwe riz kerd. Ma omnon yên îta tehtîl ma qişiniz şin İstanbul. Zimiston şin He ma zimiston şin İstanbul kê ma awco. Belê. û ma omnoniz yên îta kê ma îta. Belê. Ê. Memleketê me xweş e Stenbol. Memleketê me weş e. Ama İstanbul weş. İstanbul qelebalix e. Belê qelebalix. Huzur çêniyo. Îta huzur est. Belkî yê ku zazakî baş tê negihîne ez bêjim ku welatê me yanî cihê welatekî rengîn e ji ber ku her reng tê de hene malbatekî zazan e ku hatine ser tirba Hezretê Zülkifil aleyhisselam û Elyesa aleyhisselam. Heyecanekî belkî hûn jî dibînin heyecanekî li ser wecihê wan rûyê wan heye ji ber ku vê derê dîtine ji bo ji Stenbol hatine ew Stenbol qelebalixîya Stenbol tevlîheviya Stenbol ev rastî li vir hem di warê maneviyatê de jî ez wisa dibînim ku keyfa wan li cihê Xwedê bereketa xwe bixe kêfa we înşallah ser çava oxira wê xêrê bê ser serê min.